Denge gel, Denge Kurdistaniye. شنوندگان چیان رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجا ایرو 25 طباق 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 امنو چندنا و روژه پیشکش بکن دست بک چند سالم چین من هیتا ایمرالیادان پارتیه و هفته بچه هفدیتنه لسوریه جبودیتنا ریبراپو امضا تنه کم کرن مراد karayılan kala şehida çöpemeni azad Gülistan tarak girin. Leşkerin Türk re nedan halke doğu ke biçin nav bakçayın xoya. Hevditine tekilleri bernamaya nükleeriya İran'e sibeli Cineve'ye ben girin. Heyta İmraniye'den partiye ve haftaya biçe hevditine heyeci parlamentera vane Pervin Buldan parlamentera rahaye Mithat Sancar u Parizire büroya kıyase Salih Faik Özgür Erol Pek'te roja hevditine hinne diyar buye lebele jiber kuvve de çarçuvaya karen komisyona demokrasi hoşku brati u piştevaniya milli de veke hevditira despek epek vere giringe tepayın kure berapo tekildari karen komisyonu u pevajuya çekdanine peyamen giring ve de heyeti. لسوریه جبودیتنا ریبراپو امزتنه کم کرن انسیاتیف آزادی ریبر عبدالله öcalan ya Suriye و انسیاتیف پارێزەرانە Suriye بدا خویانێک دیار کرن کو اوید چارچوبه kampanyaya ez dixwazim be öcalan re hevdîtine bikim ji siyasetmedar akademisyen û pêşengên civakê imzayan kom dike berdevka insiyatife ferzende Munzur Gutku ji bu komkirina imzayan komite hatira ava kirin ew ê biriyên cuda xwe bigînin rewşenbîr akademisyen siyasetmedar Serok Aşîr û keseyê tendin armanca me xwe gihandina hezar keseyê tên li tevaya Suriye'ye ferzende Munzur Gutku imzayên werin kom kirin ve peşkeji sekreterere teveniyek bûyî neye yekîtiya Avrupa'ya konseye mafe mirovan a neteveniyek bûyî rîxisina peşîgirtina işkenceya Avrupa'ya CPT û Wezareta Adaletê ya Tirkiye werin kirin. بیستوسی طبقه 2024 روزنامه‌وان گلستان تارا و هیرو بهاتین دیریشا دولت ترک سلیمانی شهید بون به وسیله سالوگری جفرماندارین هپگ مراد karayılan kala şehida çepemeni azat Gülistan tarakir peşi de şahsi her du şehidande hemu şehiden çepemeni azat bir ani ugut ev Gülistan tara 8 salan behevra xabaten ve her xabat meşandine u ev her tim tekoşinemede bir şey. دا آلی رای گشتی دا حواله که تی ناس کرن دا خباتی چاپمنی دا خودان رول و کد بو البته حواله گلستان اندام تفگر آزادیه انسانک 25 سالان کد دایه هر چهار پارچه کردستان خبات مشاندید و خباتان دا ایرشن داگرکران نمروتی داگرکران بگمان نفساندنه نحقیل سرگل کرد به اویا هر اشکره کرنه یعنی لدو حقیقته بود من نیز دا ناس کرد وقت از ارکا سروکتیا قنصیا ربابی را کجه کدا بو دو چارچبا چاپمنی دا لگل ما هاتا وساس کرد ام 8 سالان به هف را خبتیم و یادی جی کدا خواب پر هبو یعنی دو چورش آمده گلک حوالی که کد دایی هنه حوالا گلیستان جی جوان یک بو
رو شب لسر کامپیوتر دخوات دا بو و جهر کاری را آماده بو حواله که جانا خواه پر پاکش لسر چانده که ولاد پارێزی کوردی تربیه گرتی وسا پیوانی خوی اخلاقی بلند لسر واهیمی گریدانی خواه جنرخین پیروز را پر خورد دی جیانی خواه جیانه که وسا پر درویشانه بو شو وک شانسه که وک سر بلندیا که حوالک می وسا ساده پاکش درست هیه ارتش بو مالبات جی وسایه پی دکانن هر سر بلند بن هر پی گرور ببینن جبر کسک وسا جواب مالباته درکتیه گلستان تارا نامرن بر همه وان و هر جیان ببه او و تم ده تکوشی را مدا پیشنگ نمر بنه Hevseruke giştiye ihade gut ve komisyon la aktörün mesele hemuyan godari bike. Hevseruke ihade Hüseyin Küçük Balaban pişti tevlicivina komisyona aştiye bu jani fere ahve gut meseleye kurdi perskire ka bengin ya Türkiye'ye jibu çareseri jidve gavem bengihin vare avetin. Küçük Balaban gut ku komisyonun ava çarçove ke kanuni de nahatiye bicihkirin riske kemezen heye ku evji ve ke demen beri verin darzandan. Hüseyin Küçük Balaban des şankir ku perskireka 7 sali dınava 6 mehande nay çari serkirin. Reber Abdullah Öcalan aktör eserekeye perskirekeye de ve beriya herkesi evdu komisyona de bağ ve u merceğin ve verin başkeren. Pişre bicivaka sivil u gerre hevditin verekirin. La aliye de ingelek siyaset medaren kurd. Neviskar u rojnavanen kurd jiber ve perskireke ne çarmane derkevin derveyi olayt. Deve komisyon luvanji godari bike. Komek jesih militanın PKK çekdanin ona ve komeji koma açtı ucvaka demokratike u duxazın Ankara siyasete biken. Bese oza demet naxwede ev yek ani zaman eger hün ve kome godari nekin hün çava biken ku çeke nu bene danin. Heseruke giştiye ihade Hüseyin Küçük Balaban yazdı xal ji peşniyar kir u gut deve kanuna tekoşina litici teröre berakirin deve beryaren dadgeha mafemeruban Avrupa'yı u dadgeha destura bengeyin demil desbikevin pratikede deve komisyona hakikat u adalete beyavakirin u goren komi benevekirin u naslamaya kurbaniyan be diyar kirin deve girtiye nekhoşverin berdan davili kayyuman beyanin deve desteğin çavder u idare bene rakirin deve mafe naslamaya çand uzmane kurdi be destura bengeyin a kanune de bene evlekirin deve hemu çekdar leguri prosedüre nav neteveyi tevli pevaje u civaka sivil beben. Onun emre yağan gut ve Brez Öcalan dışarı mercen azat de bağ ve sekreteri Giştiye Partiya sor Onur Emre Yagan tekildarı pevaju açtı ucvaka demokratik u komisyonali meclisi hatiya vakiri rahibi Emre Yagan balk şanser rola diyar kerare berapo u haber devam ker ve ki ku çareseri teneli meclise de karebe bette nişandan le ev halete ve Brez Abdullah Öcalan bu kare fikren xwe briya Giştiye parve bike u merceni kaşen azat bena vakirin ve komisyon fikren reksinin girseyen demokratik sendikayın karker ketkaran inisiyatifin dijişer u reksinin jinan godari bike komisyon gaveki ereniye lekkem demine dve pevajuye jib komisyonere sinor nemine hezen peşveru şoreşker jibben parşeke jive pevajuye dve bitavle girtiyen siyasiyen kurd benverdan be hezaran gerila beben parşeke pevajuye peviste devlet jibu gerilan yasa u mekanizmaya nava bike jibu çareseri ve evgav debildes veren avete. Civaka Alevi hemvalatiya vekhev duxwaze rexsinin Aleviyan cara yekemin li gundê Qurşek yekirêdayî navçeya Gimgimê Mîrîcana xwezayî çand û bawerî li darxist. Mîrîcana bi pêşengiya rexsinin Aleviyan ADF û ABVF hate li darxistin sê rojan dewam kir. Serokê Komelê Alîkarî û piştevaniya cemxane û mala çandê ya gundê Xurjikê İmam Öztürk dest şankir ku tevlîbûna Mîrîcanê li gurî dilê wan bû û ji polîtikên
pişaftine buye bersiveke. Berpirsyari ATF'ye Roşulat Anatolia Kemal Kaya Jigut Aleviyen Koçi Metropolan bune dibin bandora çanda serdestemane ovan ji xwestiye biriya Mihricane dinava civaka Aleviyan de hestiyariye ki ava bikin. Kemal Kaya Gur civaka Aleviyan ayşti xwaze u zirarê nadin tükesi ji bû vê desteke xurt bidin pengava ayşti û civaka demokratîk. Divê dewlet demil destgavan bavêje Kurdan tiştê kete ser milê wan kirin. Hêviya me ji pêvajiyê heye û divê bi ser bikeve. Ji bo serkeftina pêvajoya Alewî ji di nav de berpirsyariyeke mezin dikeve ser milê herkesî. Leşkerên Tirk rê nedan xelkê duhokê biçin nav baxçeyên xwe derbarê astengiya leşkerên Tirk de welatiyek gundê Derelokê û muxtarê gundê Guherzê ji Ajansa Rojnivîs re axivîn. دسری هندک با و بیستان و سماق و باهی و نوع تشتمش تینو هذا جدی و خوشی که وش میجا ولی کس جماعت نشونه بره یعنی بار پتر شباب اوه تادی او بین یا بره بینن مجلس شباب کاری خویی رو اسپیده من خود لگید طبعا هفته حتی 8 تقریبا ام چون هیک اش مش وانا اخیری گویی کل وری کوم بنام عددی کوم کردیم تلفن کردیم کار وش مسئله و تلفن وری کردی یا شما آسایش و تنسیق وانا بس گویی چه تشو صانین ام کوم گیرنز که تقریبا بیش 2 ساعت و 2 ساعت و نیم و بیش 3 ساعت جام بنداره که آن 2 عرض ام کوم کردی هذا يعني واسعة كي بشكل أوروميا كيف منطقة هامية وروجا بريد سير روجا بشين دريك بوا باقي بشنا ساقونة خويت كيف بشنا درامات خويت كيس سماق وبهي وتري وتشرب سكوت وشهاية بشنا ساقونة خو ساقونة قونة خويت كيف ممكن سبيدام يرو بساعات حفت ما خويا حوزر كي تشلنا فرو بها لأمل شوية قونة خويت كيف تقريبا ساعات حفت ما دواريك حتى هشتي متسا كيف تيا قونة أما شوية سابيرو كوني خويت كيف او عسكري تركيا ولا هاتن رخيمة ماشي قلت ابا تينا مدينة دفمة ولا ما هاتن رخيمة يتن قلت كوم بن این هون نبیره چه نگو کس نگو که ما بره چه نبید به نبیره لازم بره چن ام بینی جام تیراتی کوچه این هون نبوچه این هون نه اون گفتم نخیر و ریکی فکری ما ریک نبکیر ما بو و من ریکو فکری ام مخصوص حکمت یاد که بره ام خونهات میه بره یعنی وقتی کیفه که بیم مالویه بس زفران نما پیچه که زاق خالق نخوش بی بر زفران نه اگه ویره گرای یا خوش یعنی Rejima İranê sê welatiyên Kurd ceza kir malpera dengê bin çavkirnên Kurd û İranê ragihand ku sê welatiyên Kurd li Rûşatê Kurdistanê ji alî dadgehê İranê ve hatine cezakirin. Hat diyarkirin xwendekarê masterê li beşa hukûqa ya zanîngeha azadiya Muhammed Puriya Nesîrî ji aliyê dadgehê ve bi tuhmeta propagandayê dijî dewletê bi 2 sal û 3 man cezayê girtîgeh hatiye mahkum kirin. Malperê dazanîn ku çalêkvaneke civaka sivîl Hamîd Çepatî yê xelkê Urmiyeyê ji dadgeha însiyatîfeya parêzgehê ve bi tuhmeta propagandayê dijî hikûmetê bi 6 meh cezayê girtîgehê lê hatiye birî. Herwiha hat ragihandin ku şoförê barhilgirê Şehab Darabî yê ji Kirmanşanê ji alî dadgehê İranê ve bi 3 sal cezayê girtîgehê hatiye mahkum kirin. Mafê girtiyan yê sohbet, pirtûk û werzîşê tên astenkirin. Girtiyên li girtika Kocerî Tipafê hejmar dûtû ragihandin ku rêveberiya girtikê mafên wan yên werzî, sohbet û hevdîtinê bi bahaneya hejmara personelan kêm ji holê rakiriye. Girtiyan ji bo bidawîkirina van bi pêkirinan ser li îhade, Komeliya Civaka Sivîl ya Sîstema Înfazê û Komîsyona Lêkolîna Mafê Mirovan a Meclisê dane. Girtiyan got ku pirtûkên ku ji bo lêkolîn û xebatên nivîsînê tên girtikehê rûxmê ku neqedexene ji alî îdareyê ve wek bifkarin têne desteserkirin. Li gorî rêgeznameya 10 saatan mafê girtiyan ya sohbet û werzîşê heye lê ev maf hatine desteserkirin. Girtiyan daxwazkirine ku rêveberiya girtikehê li pirsgirêkên wan guhdarî bike li gorî mercê mirovane çareser bike. Divê rêveberiya girtikehê dev ji ferskirina sekna li ser piyan berde û ji bo çareserkirina pirsgirêkan têkeve nava hewdaman de.
Xizme girti gurt ji bu pek hatına aştiye ve devlet ji gav baveje Türkan Yıldız du kuren ve girtine kureke ve ji vundaya derbare pevajuye de jane fere akhve gut Kurdan gaven diruki avetiye ve devlet ji gavan baveje Türkan Yıldız aynı zaman ku ev jinavçe Merdine şemrexene u gu jizaq du zora devlet me gunde xwe terk kiriye u koçberi İstanbul'e bune em dixwazin li warê dayîk û bavê xwe vegerin û azad bijîn lê aştî yek alî çênabe kurê min di ber xwedanan Sêbînê de birîndar bû hate girtin halê Silîvrî tê girtin kurêkê min jî li girtika Tekîrdağê tê girtin ez çûme hemû girtîgehan û ez ê biçim zarokên me û hemû girtî rûmeta me ne Türkan Yıldız Gutku, Kurevi Mehmet Zeki, ji aliye polisan ve daha te şopandın û niha wendayê 4 salin em tu agayî jê nagirin. Türkan Yıldız Balkşanser Komisyona infazê û got ji kesekê ku 30 salan girtîmayê hêviya poşmanbûnê lê dikin. Ev dûrî aqilane ye. Wan 30 salan emrê xwe ji girtîgî hê derbas kirine heta tu doza poşmaniyê de doza poşmaniyê li wan dikî ev nayê qebûl kirin. Türkan Yıldız Gutku eger bi rastî aştiyê dixwazin divê gavên şember were avêtin divê zarokên me divê zarokên me demil dest azad bibe. Ez dixwazim ji pêvajoyê aştiyê bawer bikim li samiyeteke nabînim. Koçberên Şengaleyê kampanya dijî biryara Wezareta Daketin Xadan Wezareta Koç û Koçberana Iraqê biryareke da ku kesên ku li kampên penaberan dimînin êdî weke penaber nayên hesibandin. Ev biryar di nava gelê Êzîdî de gelek nerazîbûnê xwe anî. Rêveberiya Xwesera Şengalê ev biryar weke biryareke siyasî û bi tu awayî nayê qebûl kirin binav kir. Di nava zaxtên PDK'yên li ser kampan de jî Şengaliya kampa Cem Mişko ya Zaxoyê de kedin Xadan û biryara şermezar kirin. Koçberan daxwazên xwe bi pankartan anî ziman û bank li saziyên mafê mirovan kirin ku di zûtîrîn demê de destwerdane bike. Hêjayî bîrxistine ku tenê li kampa Cem Mişko zêdeyî 4300 malbat hene ku hejmara wan zêdeyî 21000 kes e. Hevdîtinên têkildarî bernameya nukleeriya Îranê de li Cinevê bênkirin tura Nuya hevdîtinên têkildarî bernameya nukleeriya Îranê ku di navbera Îran û Ingilistanê û Almanya û Fransayê de hatine destpêkirin dê li 26 Tebaxê de li bajarê Cinevê Swîsreyê bêrîdarxistin. Li gorî agahiyên televizyona dewletê ya Îranê ragihand hevdîtin de di asta cigirên wezîrên karên dervê de bêkirin. Di navbera aliyan de û pêşeroja peymanên nukleerî bên gotûbêj kirin. Hatragandın ku değişen İsrail'e yeni Zerxazey'de yek jejim bi kemani 6 kes hatin kuştun ajansa nuşana Filistin'e vefak ku agahiyen xwe cenavên da tenduristiya şifa wergirtiye ragihand ku Değişe havayı arteşa İsrail'e li herema Keramaya Gazze ya li dijî awahiyekê de bi kêmanî 2 kes hatine kuştun hin kes birîndar bûne. Hat ragihandin ku li herema Mevasî ya bajarê Xan Yunusê ya Gazayê kampê koçberan hatiye bombabaran kirin de encama bombabaranê de jinek hatiye qatil kirin û 7 kes birîndar bûne. Li gor agahiyan li Gazayê jî tîma alîkariye hatiye hedef girtin de encamê de 3 kes hatine kuştin hin birîndar bûne. Hat zanîn li artêşa İsrailê li heremên Zerka û Cebilyan Nezla ya Gazayê gelek malan welatiyan rûxandiye. Kabine evlekarî û siyasî İsrailê ji bo biryareke kritik bide li hev dicive. Li gorî medya İsrailê kabineya siyasî evlekariyê wê roja sêşemê li Qudusê bicive û biryarê li ser du riyên kritik bide. Ya wê bajara Gazeyê bi rêbazên siyasî bê bidestxistin an jî bi pêvajoyeke nû ya danûstandinê re wê nexşereyeke dîplomatîk bi amadekirin ku dîlgirtî hemû bêneberdan û dawî li şer biyanîn. Vê carê li şûna Qatar û Misrê tê plankirin ku danûstandinên nû li Awropayê yan ji welatekî kendavê bênekirin. Li gorî nûçeya 24 nêwîs bi vê gavê tê xwestin ku ji pêvajiyên beriya niha qutbûn çêbibe û rûpeleke nû ya dîplomatîk were vekirin. Tê payîn ku cihê hevdîtin lê bênekirin di nava du sê rojan de diyar bibe. Sernavê bingehîn ê ku alî li ser disekinin ew e ku planên pevguhertineke beşeke dîlgirtiyan
ve de tirbe. Ev nezikati anu ya ku devletin ekuya Amerika'yı jî pişkiriya ve dike bi şertê bidawîkirina şer ji bo pêkanina peymaneke berfire a berdana dilgirtiyên İsraîlê hemûyane. Li gorî İsraîlê Hamasê hin nîşaneyeke fermî nedaya ku peymaneke bi vî rengî qebûl bike yanna. Lêbelê İsraîl devletên ekuya Amerika, Qatar û Mısır divê baweriyê dene ku zexta li ser rêxistinê ji her demê bêhtir giran e. Gefa operasyona bejahî ya artêşa İsraîlê ya li ser bajarê Xezayê weke faktore herî xurt tê şîrovekirin ku Hamasê li dora maseyê müzakereyê ya berfire bide rûniştandin. Belê gudan jemen û çênî û pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.